Hikûmeta Herêma Kurdistanê çarenivîsê mûçe heyvên 11 û 12 yên fermanberan êklayî diket û dikete qer wekî çar mûçên sala borî. Sebaret vê pêngavên hikûmeta herêmê rojnameyek wisa didete diyarkirin ku bê rêka gencîneyan yekên ji miryarî yên fermangên hikûmetê agehdar kirîne ku lîsta mûçê 11 û 12 yên sala 2016 bo rewane bikin. Ji derekê bê wê rojnamê gotiye ku bê nivîsîna fermî gencîne hatîne agehdarkirin ku divêt hemî fermangehên lîsta mûçin heyvên 11 û 12 ya qîda mûçey bo bihête kirin û di teraziya pêdaçûnê di heyva 12 de bihête diyarkirin. Sala borî jî bi nivîsînekê Wezareta Darayî bo hemî wezaretan û gencîneyan û fermangehên hikûmî ron kirin ku mûçin nehatîne dan yên heyva neh heta ku 12 wekû qer dev hikûmetê bimînît û qeyd bo bihête kirin. Wî jê derî tekîd jî kir ku mûçe heyva 11 û 12 yên sala 2016 ji hesabata sala 2017 tomar diket û ji çekên bankî dê amaje bo hête kirin. Her li dûr wî babetî Aram Qadir şarazê ji miryarî bi wê rojnamê gotiye, Eldîf nivîsara Wezareta Darayîya Hikûmetê mûçê nehatiye dan dê wek qer hête hejmartin û dibêjît mebest ji qeydkirina mûçey bi wê ramanê ye ku hikûmet li ser hejmareya xwe tomar kiriye û li jimêreya mûçey dihête veguhastin bo jimêreya qerî heta wî demê pare didet. Her wisan endam parlemanekî Kurdistanê jî dibêjin eger hikûmetê pare kaş hebît dil cihê paşkeftina mûçey parey dide fermanberan û eger nebît jî dil dahatî paşkefta mûçey diêxîte ser hesaba bankî ya fermanberan û dibîte resît û naberze bît.